NRT berdewame ji belavekirina zincîra raportan derbareyê wan hezaran e-mail û belgeyên ku malperê Wikileaks belave dike û beşek ji wan peywendî bi Kurd û Herêma Kurdistanê ve heye. Belgeyên vê carê jî derbareyê peywendiyên navbera nûnera hikûmeta Herêma Kurdistanê li Amerîka digel Parta Dad û Geşepêdana Tirkiyê ye. Wek malperê Wikileaks belave kiriye. Beyan Samî Ebdurehman nûnera hikûmeta herêmê li Amerîka dê mehên Eylûl û Tişrîna yekem û duwema sala 2015 her wiha mehên Şubat û Adar û Hizeyrana îsal çendîn e-mailê bo endamên Parta Dad û Geşepêdan AK Partî bi navê Cuneyd şandîne. Li gorî wan e-mailan ku nûnera hikûmeta herêmê li Amerîka bo AK Partî şandîne, bi tenê behs ji kar û çalakiyên endamên Parta Demokrata Kurdistanê û berpirsên partî kirîne di nava hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Bo nimûne di yek ji e-mailan de ku di Şubata sala 2016 de hatiye şandin bo endamekî AK Partî, nûnera hikûmeta herêmê behs ji civîna Hêmin Hewramî berpirsê peywendiyên derve ya Parta Demokrata Kurdistanê kirîne li Washingtonê. Wek di balgê de hatiye, nûnera hikûmeta herêmê amaje bi wê yekê de ye ku Hêmin Hewramî li Peymangeha Washington bo siyasetên Rojhilata Nêzîk axaftin kirîne. Li gorî wan e-mailan ku Beyan Samî Ebdurehman bo Parta Dad û Geşepêdan şandîne, çi yek ji e-mailan de bi çi awayekî behs ji Tevgera Goran û Yekitî û Hizbên Îslamî nehatiye kirin. Her çende Beyan Samî di zalakinekê de li ser babetî dibêjtin, Nûçeyên Herêma Kurdistanê bo dezgeh û damezrawên fermî dişîne. Lê zalalkirin jî wan pisyaran azirîne. Boçî nûnera hikûmeta herêmê li Washington, e-mailên nûçe û çalakiyên Kurdistanê û Parta Demokrata Kurdistanê bo AK Partî li Tirkiye dişîne. Eger armanca nûnera hikûmeta herêmê li Washington gihandina nûçe û zanyara baye derbarê Kurdistanê, boçî bi tenê nûçe û çalakiyên kadirên partî di nava hikûmetê de gihandîne AK Partî. Piştî çar rojan ji kudetaya 15 Temûza Tirkiye, malpere Wikileaks zêdetir ji 300 hezar e-mail yên nêzîkî 800 endamên Parta Dad û Geşepêdan Tirkiye û çend belgên nihêniyên wê partiyê belave kirîne ku di salên 2010 bo sala 2016 hatine şandin. NRT dê berdewam bîtin ji belavekirina wan grovan ku malperê Wikileaks belave dike û peywendî bi Kurd û Herêma Kurdistanê ve hene.